دەم باش تەماشەوانên هێژات دیسا bi xelekekê bi navnîşana pend û wate îro xeleka bîst û şeşayê ez ji vê pirtûka xwe dixwînim yan pendên Kurdî 2014 de min çap kiribû 3400 pend tê de ne. Ez ê bixwînim ji we re. Kurd dibêjin bila dola min law be, bila kirasê min caw be. Caw ew cûreyek ji topayê ne baş e ev cûre. Ev li ser bav yan diya tê gotin. Divê bera qe êgo ji min çê bilawik be, nêr be û divê bila kirasê min jî ne baş be, caw be, ne ji rengê baş ji ew cûreya baş be yan neweyê baş be. Ew di wê demê de hat gotin bêtir ji ber ku law girîngiya lawa gelekî hebû, alî bavê xwe dikirin. Ji ber ku di wê demê de bêtir ya sa tin nebûn. Bêtir her kes mafê xwe bi destê xwe distend. Law girîng bûn, piştre law girîng bûn ji bo alîkariya bav û dayika xwe, çandiniyê de, dewara de, ajala de, ber vî hawî tê gotin û li cem piraya civata jî ta roja îro jî law girîng e, rewş ev yanî dibêje. Me jî erê dike vê gotinê, erê nake lê rewş ev e. Belê ez komentê we dixwînim silav rêz ji we re rast e. Ez ê berdewam bikim. Ya din Kurd dibêjin bila kûçik neçe ber lawik. Bila kûçik neçe ber lawik. Lawik demek gelekî biçûçik e, yani bên çit pêçekê de ya hinkî mestir. Yani dibê kûçik bila nercewmî wek nerîne dibê kûçik mesela gemara kûçik, gemara wî, mûyê wî û tirsek jî heye got kûçik devkê tevî kûçik gelekî ji xwediyê xwe baş e. Belê Kurdekî me Rûsya bi merreyî Kurdê Rûsyanê ez pêşwaziya dikim silav rêz ji te re xwest kêfa min tê got Kurdê me Rûsya îro temaşe dikin silav rêz ji te re. Ya din Kurd dibêjin behr yan deryayê bi Kurdî, behr bi devê kûçik nalewite. Behr bi devê kûçik nalewite. Çima? Ev bi xwe bingehe qaîda fiqhî jî heye dibê ava pir yani gemara biçûçik wê gemarî nake. Ji ber ku ew devê kûçik em bên behr bi devê kûçik nalewite. Behr yan derya gelkî mezin e. Devê kûçik çi qasî heram û lewitî bijî çûçik e. Ew pirbûna behrê wê vedişêre em karin tişkî din jî bêjin. Em bêjin gogil ser malbatekê ev malbat pir be, pir bin yanî û yek ji wan gelkî nebaş derket. Yan êlek û yek ji wan nebaş derket. Bi wî kesê nebaş ew mal yan ew êl tadelê naye. Yani em bêjin nalewite, gemarî nabe ew malbat. Vî rengî. Belê. Belê ji ber ku rastê ser wê pendê ji ber ku kur piştgirtiya bavê xwe digirt silav û rêz êvar baş toxman. Ya din Kurd dibêjin bilbil xistina qefesa zêrîn gotiye ax welatê min. Bilbil xistiye qefesa zêrîn gotiye ax welatê min ev li ser azadiyê tê gotin. Azadî, hurriyet, welat. Ji ber ku qefes ne welatê bilbil e. Zindan ne welatê mirovayî. Welatê merov xaka merov ye, xaniyê merov ye, milletê merov ye. Ji ber vê hawê ev li ser girîngî û nirx bûna azadiyê tê gotin. Ya din Kurd dibêjin barê tu nikaribe rahêjê nekeve bin. Barê tu nikaribe rahêjê nekeve bin. Çima? Ji bo tu têt neşkê û teedel teneyê
و ji bo dikare bi wî karî bi rêk û pêk bibe. Ev wek bangekê ji her kesî re got karek tinel gorî wî be yanî xwenek berpisyar diberde ji ber got tê bi ser nekeve tê tehdêl xwe jî bike û têşpêv jî xwe jî bike. Berê golkek navê Garankê xera dike ev jî rast û pendek Kurdî durist e û pirtûkê jî de heye. Ya din Kurd dibêjin ev gotinê erebî gelek tê de hene bedewiya mirov ev Kurdî bedewiya mirov ilm û macrifa mirov e xweşikbûna mirov zanebûna mirov e. Kurd dîsa dibêje bedewiya mirov ilm û macrifa mirov e. Demek xweşikbûna wî di çi xuya dibit zanebûna wî de agahiyên li cem wî ew agahî mere çi sûda jê bigire ne got bedew û cilê xweşik lêne vî rengî. Ya din dibêje Kurd dibêjin bibe xulamê zana nebe mîrê nezana. Belê ev jî heye ev pend jî heyî ji xwevayê me daxil ser şaşê ez veya bêjim silav û rêz Kurd dibêjin bibe xulamê zana nebe mîrê nezana. Demek tiş pênayê got gotildû ê zana be ê zana serdariya te bike tildû wî biçe çêtir e got tê bibe axe û mîrê kesên nezan tê bib mîrê kesê nezan ti carî ne keyatiya te pêş dire ne dewleta te pêş dire ne malbata te pêş dire lê gavagê ê zana ew pêşkêşiya te bikin wê te bigihînin delavê delava vê aramiyê aştiyê vî rengî de. Ya din Kurd dibêjin bilbil bi dengê xwe huner e. Bilbil huner fen e. Bilbil ji xwe çilo mirov ji bilbila hez dikin ji ber dengê bilbila. Ber got dengê wan gelekî xweş e. Em karin bêjin ne sedî sed gogiyek bêje gogiyek ne tiştekî bi nekaribin karnî em bêjin mirov ne tiştekî karibe lê karek giran bi yanî zêdeyî derfeta wî zêdeyî karîn imkanî zêdeyî karîn û imkaniyatî wî sedî sed nikarib cî bîne gulo dibêjin. Bê nekevbin wî karî ji ber got tinel gor wî karî ye belkî li gorî karek din bi jê biçûktir yani. Ja bilbil bi dengê xwe huner e bilbil bi dengê xwe xweş e mirov bi zanebûna xwe û zimanê xwe xweşik e heviya wî jin bi rûmeta xwe û fediya xwe xweşik e berekarê ev ê bipîvê li ser gelek tiştan gelek hawa û xweş dibe. Yan dawî Kurd dibêjin bayê xorta gur e. Nizanim li deverên din ez dibêm li gelek devera li Rojavayê Kurdistanê li devera Kîkan li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê sedî sed tê gotin ev em dibên gur tiştê ê xurt e. Ji ber vî hawî divê bayê xorta gur e bayê xorta gûr xwîna wan germ e xwîna wan dikele yani bêtir karin bi kara rabin bêtir karin tiştî xweşik pêşkêş bikin karnî giran jî bi cî bînin ji ber vê yekê Kurd dibêjin bayê xorta gur e. Ev îro deh pend bûn ji xwe min gotin bi hêvî min got bi sivik me şîrove kir ji hev re û bi hêvî min jî got li gorî şîrovekirina min şîroveke kir heger hûn bibînin tiştek kêmanî tê de heyî jî binivîsînim ji bo ez sûdakê fêdakê jî ez ji nîvsandinê we bibînim û ra xelekek din hûn hemû bimînin xweşiyê de spas ji we.